Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja em ê îro di we'za xwe de behsa limêja eydê bikin. Me'lûm limêja eydê ew jî limêjeke sunnet e. Ne ferz e lê belê ji wan sunnetê muekked e. Me'na sunnetê muekked yanî Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam Tu carî terka wê nekiriya, heta ku wefat kiriye jî ev suneta li mêja eydê dewamlî kiriye. Li mêja eydê însan karê ji xwe re bi tenê jî bike û însan karin ji xwe re bi cemat jî bikin, lê belê ku bi cemat werê kirin xêra wê hîn zêdetir e û hê gelektir e. Yek bi tenê jî ji xwe re karê bike û cemaet jî karê bike, zilam jî karin ji xwe re bikin, pîrek jî karin ji xwe re bikin, însanê ku di seferê de bin rêwî bin jî ji xwe re karin bikin, miho xwe ji vê xêra hinêkê mehrûm neke. Wextê wê, wextê li mêja eydê kengî dest pê dike, wexta ku ro derket heta nîro wextê wê heye. Lê belê a baş piştî ku ro derket bi miqdarê ku roj bi qasî mizraqekî bilind bû yanî texmînen bi ber çavê miho bi qasî weke bi metrekekê ku bilind bû ew ê çaxê miho bikê xêra wê hê zêdetir e. Yanî ku hemen ro derkevê miho bikê jî çêdibe lê a baş miho hebikî paş bixê yanî em bêjin bi miqdarê 45 deqe yanî ku ro derket û piştî 45 deqe derbas bû ew ji wê çaxê pê de miho bikê xêra wê hê zêdetir e. Îde li mêja eydê heta nîro wextê wê heye yekî ku heta nîro nekir piştî nîro ji xwe re bike wê çaxê ew dibê qeza. Wê ji xwe re qeza bike karê bi qezatî jî wê bike. Îde kirina li mêja eydê ne weke va li mêjê diya. Li mêja eydê du rik'et in. Wê neyta wê bêje ya Rebî ez bineytim li mêj dikim du rik'et sunnetê li mêja eyda Remezanê eger eyda Remezanê de bê. Û wê bê ya Rebî ez bineytim li mêj dikim du rik'et li mêja Eyda Qurbanê eger a Eyda Qurbanê bê ji xwe li mêja her du eyda eynî weke hevdu a, sadece niyeta wa miho weke hevdu nabêjê. Ew jî du rik'et in. Wexta ku neyta xwe anî ku ya Rebî ez bineytim li mêj dikim du rik'et sunnetê li mêja Eyda Remezanê ku Allahu Ekber. Ew ê dua wecehtu bixwînê ê ku ji xwe re ev ya ji ber bê wê ewil wecehtu wecihê lezî fatara semawatî vê duayê bixwînê. Îde berî ku Fatîha xwe bixwînê, berî ku dest Fatîhê bikê wê heft cara tekbîrê bêjê di rik'eta ewil de. Wê bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu ekber ev carek. Heft cara bi vî şiklî Wê berî ku Fatîha xwe bixwînî wê tekbîra xwe bêje. Ku heft cara tekbîrê xwe anî û di mabeyna van tekbîra de jî wê vî zikrî ji xwe re bêje, Subhanallahî welhamdulahî we la îlahe îllallah wellahu ekber, Allahu ekber. Heft carê xwe gotin di rik'eta ewil de, îdî wê Fatîha xwe xwînî. Piştî Fatîhê jî wê sûretekî ji Quranê ji xwe re bixwînî eger ezber bê, îdî piştre wê ji xwe re çê rukûê. Wê çê heta secdê, wê rabê rik'eta diduwa. Ku rabû rik'eta diduwa, îca di rik'eta diduwa de berê ku Fatihê bixwîne vê carê wê pênc care va tekbîra bêje. Wê bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah Allahu ekber, Allahu ekber. Îca wê pênc care tekbîrê xwe bêje û dîsa vî zikrê hinekê di mabeyna wan de wê dîsa bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah Allahu ekber. Wê vî zikrê xwe jî di orta wan de bêje. A wî de dîsa wê Fatîha xwe bixwînê, wê sûretekî ji Quranê jî bixwînê, wî dîsa wê dîsa here rukûa û çû heta secda û piştî heta ku selama xwe da, eva li mêjayî were bi vî şiklî temam dibê. A yanî li mêja eydê bi vî şiklî tê kirin. Îda ji xwe wexta ku li camiyê miho bikê, ew ê çaxê malûm e ji xwe xêrayê bêhtir e ku li camiyê miho ji xwe re bikê û cemaet bikê, ew ê çaxa hinekê xutbe jî dû wê re tê kirin. Sunet e piştî li mêja Eydê ku xutbe jî werê xwendin, du heb xutbe em hot xwînê. Malûm e xutba di limêja înê de berî limêjê têne xwendin, du heb xutba, ema di limêja eydê de piştî limêjê têne xwendin. Ew xutbe jî sunnet in. Li mêja eydê gelê birayên hêja bi vî şiklî ya, lê belê di eydê de tekbîrê eydê jî hene. Miho xwe ji vê xêra tekbîra jî miho mehrûm neke. Tekbîrê eydê jî du şiklê tekbîre hene. Tekbîrê ku bi serê xwe hene û tekbîrê ku girêdayî bi li mêja ve hene. Îde di eyda Remezanê de ew tekbîrê ku girêdayî bi li mêja ve tune ne. Roja êvara eydê ku rû çû ava, ev tekbîrê hinekê dest pê dikin heta ku li mêja eydê bê kirin. Ev tekbîrê hinekê miho ji xwe re va tekbîra bêjê xêra wê gelek. Yanî însan li ku dê bêjê rûniştî bê, ser lînga bê, ku bimeşê, li hundirê xwe bê, li camiyê bê, li hewşê bê û bi rê de bimeşê, li her derê ev tekbîrê henêkê ku ji xwe re bêjê xêra wan gelek e. A di limêja eydê de malûm e ev nakê wextê wan nakî de xelas dibê. Ev di eyda Remezanê de wilo ye. Êvara eydê ku roj çû ava yanî ku mexreb bû wextê va tekbîra dest pê dikê heta ku mihul mêja xwe eydê bike. Lê di di a eyda qurbanê de dîsa ew jî eynî tekbîrê ku wek a Remezanê hene. Ew jî vêca dîsa ji mêja mexrebê dest pê dike heta wextê ku Mo bikeve nava li mêja eydê de. Heta wê çaxê wextê wan dest pê dike. Lê vêje ê eyda qurbanê tekbîrê wê ê ku girêdayê bi li mêja ve jî hene. Îde ew ji kengî dest pê dike ev ya xasê ev eydê vêje eyda qurbanê ne vana di a remezanê de tune ne. Roja erefê ji li mêja sibehê dest pê dike. Û heta sê rojê piştî eydê. Yanî toplem tev de dikine pênc roj. Roja Erefê û roja eydê û sê rojê piştî eydê jî ku ji we re tê gotin Eyam-û Teşrîq, heta sê rojê piştî eydê heta li mêja esrê. Her piştî li mêjekê ku miho li mêja xwe kir, fer nake, dixwaze bira li mêja ferz bê, dixwaze bira a sunet bê, miho tekbîra dibêje. Ji we re tê gotin Tekbîrê muqeyyed, yanî ê ku girêdayî bi li mêja ve ne. Her ku miho li mêjeke xwe kir, miho piştî van li mêja, miho ji xwe re van tekbîra tênê. Î di ev tekbîr jî sîxa wan çilo ya çilo têre gotin, bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La îlahe îllallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, welillahil hemd. Bi vî şeklî tekbîr têne gotin, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La îlahe îllallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, welillahil hemd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La îlahe îllallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber welillahil hemd. Evan tekbîrê eydê jî ev jî wezîfeke însanê musluman e, vana sunnet in û xêra wan gelek e. A heta dibê sunneta ku miho îdê vana kê di riya de û di mala de û li camiyê û li sûka û li rê miho dengê xwe jî dibê miho rakê. A ê demekê ê eyda Remezanê li mêja mexrebê dest pê dikin ev ev tekbîrê henêkê Heta bikeve nava li mêja eydê de û a eyda qurbanê jî wilo ye ew jî li mêja mexrebê dest pê dike heta ku îmam bikeve nava li mêja eydê de evana tekbîrê ku ne bi li mêja ve girêdane hema her wextî têne kirin ne ku ileh piştî li mêja bê ha îda a li mêja eydê xelas dibin lê belê a weke me gotî Ev ji a eyda qurbanê îde ew pênc roja her pişîlmêja ku mihol mêjê xwe kir pişîlmêja mova tekbîra bêje ew cara tê gotin tekbîrê muqeyyed yanî ê ku girêdayî baxlî li mêja ne vêja ê wê ayriyê ten miho ji xwe re wana jî dê van tekbîrana jî miho ji xwe xwe ji xêra mehrûm neke ne lazim e ku miho li camî be li malê jî miho ji xwe re karê van tekbîrê henêkê miho bidê. Xwedê Teala înşallah me teva ji xêr û bereketa meha Remezanê mehrûm neke. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin Wesselatu wesselamu ala rasuli Muhammedil emîn Emanetî Xuda bin.